Der Guhdên birêz em berdewam li pêşêşkirinî bernameya Kurdî ji radya 2000 FM li Sydney Australya. Serokê Komela Hêvî li Kazaxistanê Doktor Mihemed Ehmed Berazî ku niha bi seredan li Kobanê ye û ew li pêş çend rojan jî ji hêla asayîşê neketiye Parslan gel li Kobanê hatibû girtin û derbarê rewşa li Kobanê em ê pevînekî tevwî bikin ku ew niha ji Kobanê teme li ser xeta têlfûnê. Doktor Mihemed Rojbaş û spas bo dem û beşdariya we li vê pevîna tevradiya 2000 FM li Sydney Australia gelo armanca serekî ya seredanî we bo Kobanê çi bû? Bi xêr be spasiya we dikim. Li Kobanê em hatin çikî yanî ziyaret ji Xwedê xwe re bikin û ê di diya jî me got em binêrin li Kobanê çi heye. Piştî 26 sal ne me got belkî em vegerin li welatê xwe kar û xebata xwe dest pê bikin. Va sebeba reîsî bû bes bi rastî ku kê em sebeba reîsî bû ji ber bavê min û birayê min nexweş bû ew sebeba reîsî bû. Piştî ez hatim min dî wela çişkî baş e lê em li Kobanê tê de fikiriyan ku roj pêşa lê bibînin, xebata xwe lê bikin. Belê. Kekê Mihemed niha rewşa Kobanê gelo pêva salên dûr û dirêj pê şerê mezin li dij terorîstên DAIŞ niha rewşa bajêr bi giştî çawa ye? Xwedê bînî hûn zanin ez şeş meha berê hatim çikî weva zêde ez tengayî bû û ne baş bû dûr û dûman yanî Xebateke pir xerab bû. Lê vê xeterê ez hatim bi rastî kêfî me re xweş dibe. Meselen riya çêdikine, lêkirin dest pê kirî, pê kirî. Yanî nuqus heye. Her ku em bibêjin kêmasî tune ye ew ne rast e. Kêmasî gelek e. Lê xebat jî gelek derbas dibe. Meselen di şiqamê Kobanê de gî riya zifit dikine, çêdikine, bînayeta ava dikine. Bînayetê ava dikin ez nizanim hikûmet e lê ehlî ye lê bes Avakirin heye. Li gunda jî xelkê gî çandiniya xwe kirî, çikî zehmetî heye. Meselen mawadê ku pê çandinî bikin pir kêm e, ku heye jî giran e. Lê bes ji berê gelek çêtir bû. Yanî salê çûnî milet digot me mûsim ranekirî, ez dinêrim hîsa napatosa dikine û miletê me yanî çandinî tê kêfxweş e. Yanî dibê mesela mûsimê 15 çuwal derxistine û 20 çuwal derxistine kêfê wanî xweş e. Di bîstana de ew jî pir kêfî xwe xweş in û va tiştana yanî dinê me gaveke pêş ketine. Bîtir nikanim bêjim hikûmetên Kobanî qiyadet kê dike lê milet dike lê bes pêşketin heye. Belê. Baş e min piştî ew şerê mezin li dij DAIŞ û wêranbûna hema hema nîvî Kobanê, koçberbûna bi sedhezaran, gelo morala milet niha çawa ye? Her wiha pêwendiya milet tev asayîşê, tev berpirsyarên rêveberên Kobanê çawa ye û li çi qonax de ye? Bi rastînî ku bipirsî ji milet her xelkekî Kobanê ku ha çûk bê ha mezin bê di çavê wî de Sed rîwayet û reman heye. Bi hizn û bi elem e û bi xem û bi xem e. Lê hîro dikenine divê belkî tiştê ser me re derbas bû wek komkujî, wek êrişa DAIŞ û wek ê dîn belkî ev bibinê paşiyê de, belkî ji pêşrojê de baş bibe. Ema ku kê bibêjine mabêna wan û mabênê esayîşa û milet ve yanî esayîşa ji xwe tirsin. Tişt ne dikin û milet jî hene razî ne hene ne razî ne. Mesela xwe ez hatim sê du roja ez girtim geleka nifsan wa kirin camê re got yanî esayîşa go go xeyo va tiştekî basît e yanî her yekî me ji derva tê em digirin tînên ba xwe qehwake dinekê tehqîqeke basît wî re dikin û em xêr û selamet derketin tiştek tînê wa ez bora deng dikim me tiştek nîne lê yanî Pir gerek e ji ber ku kê vêjne esayîşa yanî mesel min famkê qarin bikine bi derva re esayîşê me xwendina xwe akademî tune ye. Hîdo vê mesel em bêjin kê vê di bin nîzameke rejîmekê de îş bûne sedsala nikanî yanî însanekî hebarî Ewropî ew însanekî hebarî derxînî bi salekê û didiya de bi yanî ku em çiqas bêjin demeke dirêj gerek e ku bigine vê merheleyê. Lê bi şekil am yanî heta ku mesen gor min pirs kirî min re gotî memnû e di hefsê de lêxistinê bikin, memnû e hicûma kesî kin. A muhim a esayîşe bigirin bîne tehqîqê heta tehqîq cihê xwe digirê vaya bû. Lê bi şekil am yanî ku milet dipirsî dibê em razî ne û hîro yanî me qorî dikin ji dijmina. Wekî te jî got di dilê her mirovekî de bi dehan çîrok û wêneyên diltezî heye. Te behsî asayîşê. kir. Zor kes rexne li siyaseta asayîşê û peyadê dikin ku dibên gênc û xortên Kurdan bi zorê dibine şer, şerê ku hêç pêwendiya xwe bi Kurdan tine, rojê bi dehan kes şehîd dibin û zor gênc xwe vedişêrin yan dirivin, gelo derbarî vê yekê çi heye li Kobanê? Bi Xwedê ku ev te re bêm heye, dibe ku ez bin nekim, ku ev bêm tune jî wê ew nebe. Ji ber ku gelek xortê me, xortê me yê çûçik ne ez bêm tev hev di, gelek ji wan heye bi xwe dixwazine çekdarê rakin û xwe bignin ji ber hevalê xwe herin. Yanî bûna mûna ji cîranê me hinek çûne, çûne ba kurê wan got ez venagerim û hinek jî divê kurê me cibarî birine, bi zor birine, bi quwet birine. Yanî ev jî heye, ev jî heye. Lê bi şekil am kê tu bibêjî bîtir xort bi xwe darin dikine. Xortê me jî darin dikin tiştekî pêşiya wan tinê darina vî şerî dest pê dikine. Yanî meselen li mal rûniştîne hevalên xwe dibê ez şûme min kincê eskerî li xwe kirine min seleh rakirî min ew rakirî ew jî yanî bi vî hawî darin. Ji ber gelekê hane bi umrê mezin yanî em bêjin Sinel bilûx derbas kirî nedixwazin. Adeten ê hana xort biçûk didarin. Vaya. Ema milet gazinca dike, gazincê milet jî xelas nabe, sirf di yalê aborî de gazincê xwe pir in. Belê kak doktor te behsî girtina xwe kir, min xwest eynî wê pirsê ji te bikim, gelo sebeba serekî li girtinê çi bû û tu çend rojan yan çend saetan tu girtin û çi ji te pirsîn? Wela keko ez hatim di hudûd re ku min Hikûmeta Herêmî Kurdistan derbas kir ez ketime Rojava bi terhîb tiştekî xerab tune bû ew îcaze jî dane min kewnî ku ez muwatinê wetandaşê ew me Kazaxistanê me sê meh dane min û bi terhîb ez hatim pişt li mal mam du roj sê roja hatin em ez xwastin. Bi rastînî tiştekî tebîî bû bes bi hatinê bi şev û li ba Xwedê min ew ez gelek îz'ac kirim. Ji ber ez î li Kobanê bûm ew hatibûn li Xwedê min mal fetiş kiribûn heta berad nihêrîbûn ser xaniyan nihêrîbûn ji ber ku ev tiştekî ney baş e. Gavê ku ez hatim jî ez bi xwe kuaxa min bihîst birê min got te digerime ez bi xwe li seyare makîna xwe siwar bûm em çûne ew ê esayîşa got te hewî hîn ku pêş bi ji ewana bi Xwedê ji Xwedê min bi merkezê esayîşa gin ez gihîştime wana. Min got xêr e, ol cemekê tu bibinî fetrakê binê sebebê tu hatî çi ye, çi li dor te heye. Yanî çi min bi wan re got min got em hatine Xwedê xwe bibînin. Demekê dirêj me nedî got na wela ne demek şeş meh ne berê te hatî çi re tu dîsa vegerî. Herhalde îxbarî hebû ji Kurdê ez nizanim. Gor ku xelk dibêje taban rast e ne rast e gotê hatê neşateke siyasî li hemberî we bike. Me ji me got va tişta ne rast e li hemberî we nekanibû DAIŞ bikira nekanibû Nasra bikira we ji diya kir mana xwe ku hûn ji me ditirsine tiştekî qewûn e. Camê re ji riya dipiya û spasiyeke xas dikim ji Nîqabeta Tibayê Kobanê re û ji merê xwe re diya hatin got ya hûn e hîro derxîne yan jî em qebûl nakin ku doktor rojeke dîn bibînî. Camê re hate fîzara xwe ji me kir û bi rû min jî ramûsandin got xeyo va tiştekî tebî heta ku doktorekî me ji Latîqî ji Şamê ji Helebê dixericê tê em va pirsana didin êkî ema wekî hîn kul îhtîram û eva em girtin yanî ti xerabî û tiştî xerab me re negotin eva bû keko. Tê gotin ku gelek rêxistinên navnetewî yên alîkarî yên mafî mirovan alîkarî dide milet, gelo rola wan çi ye û çi yarmetiyê didine milet? Bi Xwedê heta rê hîro yanî mafê mirova li Kobanê negihiştî wê merheleyê ye keko. Ji ber çi merhela gerek e ku em fehm bikin heqê mirovetî çi ye sifteh ku em kanibin munezamî mirovetî li vir vekin. Yanî mirovetî nikanî qarin bikî yanî ku wextê nîqaşekê jî dikî bi hev re rûdinî divê em Na, mebesta min kak doktor mebesta min gelek rêxistinên Ewropa li wir in bo yarmetiya hane yarmetî didine milet. Ew rêxistinana te pêwendî te tev wan hene ew rêxistinana çi yarmetî didine milet yarmetiya jiyan. Min min keko di dil pirsîn got yeke Brîtanî heye me bi wan re kirî lê hîn ez negihîştime wan e min bi wan re neaxiviya me ji bo vî hew jî Ez nikanim ser wan pir deng bikim heta ku ez bînim dibe ku deh rojê dîn 15 rojê dîn dibînim heger ku wext hebe ez jî hînî li vir em ez karim ser vê mewduê bi şiklekî reîsî bisekinim li gel we biaxivim. Niha ew min peywendî min tune. Taban. Doktor Mihemed Belê kak Doktor Mihemed Emîn Berazî em gelek hêvxweş bin ku. Ji Kobanê em teva axaftin û em hêvîdar in wîn demekî xweş li Kobanê derbas kin. Eger dawê hez dikî tiştekî din hema bi kurtî jiyana rojane ya milet çawa diçe? Ez pêş cihê we spas dikim û jiyana milet careke din dibêjim destpêkirinê xweş e lê pêşroja çi bibe nizanim. Di vê wextê de vê merhelê de gelek xweş e. Spasiya we dikim û rêz û silav ji bo we û ji bo guhdarê we. Belê guhdarên berêz we guhdara pevîna tev Doktor Mihemed Ehmed Berazî kir ku ew ji Kobanê tev mebû ku bi seradan li Kobanê bû, ew jê li asayîşê hatibû girtin lê hatibû azadkirin, ew hevpevîn me ji Kobanê tev wî kir Ciwan Haco Kobanê. Te danî tu ser tacî tu şimala her xwedanî Kobanî. Min êşa xwe li ber te danî Tu sergovendî tu berbiskiya Kurdistanî Tu berbiskiya Kurdistanî. Min xewnên xwe li zeviyên çavên te çandin, min destê te hinekirî li newqa rojê alandin. Min ewrên azadiyê li ser lêvên te livandin. Û min hemî dênên tirsê li ber lingê te şikand. Hoy Kobanî, hoy Kobanî.